Ji ber ev operasyona hene ya ku Qesedê dayî destpêkirin em weke dayîk û weke dayîkê di şehîda û xwehê di şehîda û malbata 12 şehîda ji bajarê Dêrika Mihyedîn û Ehmed û Zinar û Reşîda em dibêjin em pişta Qesedê ne. Ew gava heye hatî avêtin gavekî înşellah wê gavekî serkeftî bê. Lê ema destê me hemiya destê hev de bê em hemî bi yek destî li pişta Qesedê bin. Û dengê min bila dewleta Tirkî dengê min bike û heçî kesê destekê jî didê dewleta Tirkî bila dengê min bike. Em dev ji Qesedê bernadin. Em ê pişta Qesedê bin heta dilopek ji xwîn canê me de heye û heta zimanê me dişuxile û heta em rehniya dinyayê dibînin. Em ê li pey Qesedê bin û em ê li pey vê bangê bin heta em bikin azadiyê yan em ê hemî serî tê de danin serî mirinek bi azad yan manekî bi rûmet. Ji ber dewleta Tirkî bi quweta xwe û bi cêşê xwe nikare Kurda bide erdê ji ber çi ku dibêje ew Kurd îradeka Kurda heye berê jî gotine ne demê me de ye berî 1000 sala ye belkî berî 5000 sal e jî hatiye gotin bizmar dîwar de deqandine bizmar dîwar de neçûye vekirine ew cihê wî bizmarî serê yekî Kurd tê de heqa serê Kurda şike. Yani Kurd wextê xwedî îrade û bawerî ne ji ber ku ew îrade û baweriya xwe bi cêşê xwe bi quweta xwe û heta bi quweta NATO jî nikare Kurda bişkînê. Ew dixwaze çi bike hêdî destê xwe kiriye di nêv Kurda de. Kurda bi xwe bi Kurda dide şixulandin. Kurd kirine mîtê Kurda. Lê şerm e ji we re wextê yekî weke Saddam Husên Kurd kiribîn dehşikê xwe, yekî weke Erdogan Kurd kirine qurociyê xwe, îro hêdî nikarim bêjim Kurd jî ez cidî dibêjim dinya jî bila dengê min bike hêdî Kurd ne dehşik û qurocî ne. Ew Kurdê ku destekê dide we encik em ji we re bêjin însanin xayînê şexsiya xwe bi xwe ne. Ji ber madem navê Kurd der ser waye û xiyanetê dikin, xayînê şexsiya xwe bi xwe ne. Şexsiya malbata xwe ne, şexsiya zarokê xwe ne. Xayînê zarokê xwe ne, xayînê dê û bavê xwe ne, xayînê kur û keçê xwe ne. Ji ber hege yek birakî xwe yê Kurd bikujê, xweha xwe û diya xwe kuştiye. Bavê xwe û birayê xwe kuştiye. Heger keçeka Kurd bikujê, keça wî û xweha wî û diya wî û xalet û metkê wî ne. Hege xortekî Kurd bikujê, xal û mam û pismamê wî ne. Ji ber xwîna Kurda hemî çik yek e. Bija heger ku taybet jî yên nêva de herî gilaşê Kurdayê pêgiran, mixabin û hezar mixabin navekî malbatê şehîda li ser wa ye, qey şerm nakin bira xwîna birayê xwe difiroşe bi malê dinyayê û pere. Malê dinyayê wê çi ji wa re bike? Malê dinya ji kesî re nemaye, wê niha ew malê dayînê wê bimînê şûnde ew ê bimirê herê. Wê bimirê sernimzîk. Wê bimirê navekî xiyanet li ser. Wê bimirê navekî bêbextiyê li ser. Wê bimirê navê xiyanet li birayê xwe kiriye. Xwîna birayê xwe firotiye malê dinyayê ew malê dinya ma û ev e miro çû. Bi rêya destê ku heger ku bi rêya welatparêza ne wê tinekirin wê bi rêya xayîna werê tinekirin. Ji ber wextê hedef û armancê dewleta Tirkî pê tê pêkanîn ew kesê ku xwe firotî kêr wî jî nayê. Madem kêr dewleta xwe qewmê xwe nehtiye kêr diya xwe û birayê xwe nehtiye xwîna birayê xwe firotiye selefen kêr dewleta Tirkî jî nayê. Siwarê xelkê her payan e û ti kes ku dinya ji miho re heger dijmin bî dê û bavê miho bila hingî miho jî bibê dê û bavê xelkê. Ti cara axa miho nabe axa xelkê û axa xelkê nabe axa miho, welatê miho nabe welatê xelkê û dê û bavê xelkê jî nabin dê û bavê miho, miho jî nabe dê û bavê kesî. Her keskî li ser axa xwe û welatê xwe dijî. Lê ema barekî herî giran e ku îro birayê şehîda tê ser şaşa televîzyonê dibêje min xiyanet li xwîna birayê xwe kiriye. Dibêje min bêbextî li xwîna birayê xwe kiriye. Dibêje min xwîna birayê xwe firotiye pere û pere jî nedane min. Dibêje jinê wî pê re arîkar in qey ne şerm e ji we re. Jin gihaye çi astayê. Bila çavê bila jin hemî çavê xwe berdin mîna weke Avesta. Bila weke Leyla bin. Ku 100 200 roj li pey xwe hişt gorava birçîbînê jineka Kurd bî. Leyla Qasim jineka Kurd e li hember hikmê Sedam. Serî hilda ku jina Kurd azadiya xwe dixwazê. Sedam Husên bi hikmê xwe Leyla Qasim avêt pey tirimbêla bajarê Mîsil û Zaxoyê de gerandin. Yekî ki qêrmîş nekir, ew cesaret nebî ku herî cinazê Leyla Qasim ji destê we derêxê. Îro ev jinê henê ku serî hildana heyfa Leyla Qasim e. Ji ber welê em dibêjin gereke ev ê henê li xwe vegerin. Ev ê heyê ku ihtirafçî şerm e ji we re gotin ser şaşa televîzyonê xwe difiroşin pere. Nûka bila ihtiraf dikin. Gereke ku ev kesê ku va dengê wa dike, li ser televîzyona dengê wa dike ku yê destê dewleta Tirkî de, yê di hikmê Iraqê de, yê di hikmê Sûriye de, yê di hikmê Îranê de bila hemî poşman bibin. Û bila destê xwe bidin destê hev bila yek raporê bi hev re binivîsin. Bila partî hebin em ne dijî partiyan e jî. Ji ber heger ku partî hebin belkî cih cih nade ji miho re jî feyde ye. Lê ema bila fikrê we yek bê. Bila hedef û armancê we yek bin. Çima dijmin hezar partiyê we hene. Hezar partiyê Erdogan bi xwe hene. Lê ema çima hemî bi hev re li hember Kurda yek in. Çima dibêjin konik yê Kurda li ser heyvê werê veden e nahêlin Kurd tê de jiyan bikin. Ji ber welê ez dibêjim bila partî hebin, hemî hizb hebin, elaqê me ji hizba nîne. Lê ema bi rêya kurdîtî, bi rêya însanetî, bi rêya mirovahî, bi rêya rêvebiriya xweser. Ez jî niha ji xwe Meclisê Malbatê Şehîda me. Ez malbata 12 şehîda me jî. Ez dibêjim qesedê. Ez dibêjim hikmê va hikmekî edamê ye. Lê ema heger edam li cem me nebê, yanî wa bi dara ve girê bidin nava sûka Qamişlo de. Cim'ê sûka Qamişlo wek pêşê me gotî xas û nas, bi erebê xwe, bi kildanê xwe, bi siryanê xwe, bi tirkomanê xwe, bi kurdê xwe hemî werin wê sahê kom bibin, bi dara ve girê din û ev dayikên şehîda parçe parçe goştê laşê wa jê vekin bihêlin hestiyê rût ji ber qene bibê îbrat. Hêdî kesek dî xiyanetê li hember dewleta xwe neke, li hember mirovahiyê neke. Ji ber kesê xiyanetê li hember birayê xwe dike û bi rêya Erdogan û bi rêya dest kesê destekê dide Erdogan, îşila yek li vir bê yek li Iraqê bê, îşila yek li Sûrî bê yek li Îranê bê, îşila yek li Sûrî bê yek li Ewropa bê, mamostayê we yê mezin Erdogan e. Lê mixabin û mixabin ku ene kesê dibêje ez jî Kurd im, em birayê hevdû ne û ez ji bo Kurdîtiyê xebatê jî dikim, va ser şaşa televîzyonê îhtiraf dikin, tilmîzên wan e, dibêjin wa em perwerde kirine û em rêkirine vê de heta me ev bûyerê hinê pêk anîne. Gerek e ev tişte hinê di nêv Kurda de nebin. Ez dîsa dubare dibêjim bila partiyê me hebin. Bila hizbê me hebin lê ema fikrê me li himber dijminê me bila yek bê. Heger mirinik ya me hebê bila bi ser bilindî bê, heger manik ya me jî hebê bila bi azadî bê. Em azadî ser axa xwe bijîn. Ji ber welê ez dibêjim ev hikmê ku Qesedê dayî bila pêk bînê. Di hundirê Qamişlo de cemî'ê milet lê kom bikin û hêdî remî dikin û hêdî bi dara ve jî bi amûdê kehrebê ve gelek xortê Kurda bi amûdê kehrebê ve hatine girêdan. Yê weke Sedam Husên gotiye cing li ser wa danîne kuştine, gotiye ev qehwa min ya sibha ye. Kirine dehşkê xwe. Wextê ku Kurd xayîn bê, birayê xwe xayîn bê, heqê wî ew e yek malbatê şehîda miebed jî ji wan re naxwaze. Illa hikmê edamê û di nêv milet de, nêv gel de gel bibîne. Em vî hikmî ji Qesedê dixwazin vî hikmî hikmê dayî ku pêk bînê û ger jî li we kom bikê. Ne ji dizî ve bêje wela me kuştine, gel bêje wela belkî nekuştibin, gel bêje wela belkî di hepsa de bin, gel bêje wela belkî berdabin ehlê we berdabin, gel bêje wela belkî ji hepsê baz dabin. Bila miletê nehêlin di wê teredudiyê de taybet jî malbatên şehîde yê parçeyek di du sê kezeba xwe hinda kirî. Hedefa we hemî ev e û xwestina we hemî ev e. Ez niha bawer bike bi navê mal bi mal malbatê şehîda deyn dikim. Xwestekê malbatê şehîda em dengê hemiya dikin. Em sazî malbatê şehîda ne. Dibêjin bila bînin nava sûka Qamişlo de di sahekê mezin de bila milet li wa kom bibe û bila wî hikmê li ew hikmê li wa birî bila pêk bînin ji ber qene yê dî jî gava şonda bavêjin hêdî wa tiştê bûyerê xirab pêk neyê.